Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ez Mela Remezan xelkê Urumiyê erz û silav û rêz mêtey bo hemû xwişk birayêt ezîzê ku me dibînin. Xwişk birayêt ezîz her wek em dizanîn em li manga mibareke Remezanê de ne. Li Xwedawendê Tebarek ve Teala diparêne ku me hemiya me û hingû ve her bînerekî ku me dibînîtin me li efûkiriyê di wê manga mibareke Remezanê hesab biketin. Ewa ku zor muhim e we me pê xweş e ewê lehzê de behsê lê bikeyn ew jî ehemiyetdane bi zeman û umrê xwe. Çûn manga Remezanê yek mang e we yek mang jî wekî lehzeyekê derbas dibîtin we debî însan erzişa wê mangê bizanît ku bişêt xêr û bereketa wê mangê dest xwe bînîtin, bewêndê me lazim zanî ku em behsê erzişa umr û zemanê xwe bikin. Xwedawendê Tebarek ve Teala li Qur'ana pîroz de bi ciwanî behsê umrê diketin. Ewa ku li nav hemû mektebekê zêdetir, nav hemû dînekê zêdetir ehemiyet daye bi zeman û bi umrê, dînê muqeddese Îslamê ye ku zor erzişê dayê we zor sifarişê tiyet ku însan erzişa zeman û umrê xwe bizanin. Çun ew umre zûdguzer e. Pîrekî 80 nehwêt salî eger tu lê bipirse çito tu biya 80 nehwêt salî, hedê bîşte te mihin dît ez 80 û yan 80 yan nehwêt sal yan 100 sal umrê min e. Min nezanî ew umre çito derbas bî. Dibêjte te ku min ji rojekê fikir nedikir ku ez dê pîr bim, dikewime wir rojê de ema ew ro ez ê xwe pîr dibînim, neşêm bi wan piyane rêwe biçim, neşêm bi wan çiwane ciwanî bibînim ve neşêm wi şiklê ku pêş de ez serhal bîm ew ro serhal nînim. Çawê xwe min wekir û dana serêk yan min dana serê û wekir min bera Xwedayê min xwe pîr dît û ez ê ketiye wê wez'ê de. Xweda yek sure li Qur'ana pîroz li ser zeman e, li ser umrê çîtin. Emir diket Bismillahirrahmanirrahim vel esrî. Xweda sundê xwe bi xaliqê esrê, bi xaliqê zeman e. Ciyê Xweda durist e ulema zor me'na li esrê day. Ema ewa ku zêde muhim e we tê de berceste ye, esr bi me'nayê zeman e. Îca çi zemanê nubûweta pêxemberê bît, selat û selamê Xweda ser bin. Çi zemanê îbadetekî mexsûs bît, niwêjekê bît, bi her hal ewa ku pêş hemiya da muhimtir e ve zor zor ciyê ehemiyetê ye, ew ye ku Xweda bi xaliqê zemanê, bi xwedê zemanê sundê dixotin. Ew jî nişana wê de ku zeman lali Xwedawendê Tebarek ve Teala ve li dînê Îslamê de zor zor muhim e ve însan dibît erzişê bidetê. Xwedayê ku sundê dixot bi esrê bi zemanê emir diket innel insane lefî xusr. Qesem bi xaliqê zemanê, bi xaliqê wextê însan hemû xisaret dane. Hemû însanek spêdê ku radbîte we heta dibîte mexreb serê xwe dante se balge carekî diket nivîtin we bo rojo dike hişyar dibît we çend saniye û çend lehze li umrê we însanê derbas dibin Xweda emir diket însan zererê daye. Yani çiya mirov dibînî rojê, çiya li umrê mirov çît hemû bû mirov zerer hesab e. Hemû însanek zerer diket ema barî Teala hindek insana lê cuda dikete illellezîne amenû ve amilu's-salihat. İlla insanê îmandar nebît, ew nebît, ew zererê naket. Li umrê wî jî biçî zererê naket bo çun saniye saniye ku se umrê wî derbas dibin, ew insane şinaxta û nisbet bi xaliqê wî zêdetir dibît. Şinaxta û nisbet bi Xweda zêdetir dibît, bi dînê zêdetir dibît. Dê hingiye ku zeman bû biye wesîle bû wîndê ew insane wesl Xweda bibît. Bewîndê Xweda emir diket ewît ku îmandar in, ewît îman înane û emelê salih û baş jî encam didan ve tosiye bi heqiyê dikin û tosiye bi sebrê dikin, emir dikin ew insane ne nebin wekû dîke hemû insanek zererê daye. İmam Fexrê Razî riza û rehmetê Xweda ser bin emir diket li ser tefsîra wê sûrê, li ser tefsîra wê ayetê ez zor geriyam ku tiştekî şamil ku zor ciwan bît. و واقعا انسان بگەینتە قناعەتێ و حەقیقەتا عومرێ نیشا مرۆ بدەت ئەمرد کەت ئەز لێت گەڕیام چەند ڕۆژ بی زێهنا من پێوە دەرگیر بی بۆ هندێ کو ئەز تشتەک شایستە و لایقێ وێ سوڕێ بین مەعنایەکی بۆ پەیدا بکەم. ئەمرد کەت ئەز لە بازارێ چوومە ناو بازارێ وەختەکی من بەرا خودایێ کابرایەکی لە تیرمێ هاوینێ کەرەکی جەمەدێ داناییە سە میزەکی و گازە جماعەتێ دکەت ئەی جەماعەت ئەگەر هن نەهێن نەکڕن ئەز حەموت کەومە زەرەری دا ڕۆژ چەن ژێ هەلچیت و گەرم تبیت هن زەرەر لە مت گریت و جەمەدا من یت حەلیتەوە یت بیتە ئاو یت چیتە عەرددا بەس خواهشانە لە خەتکیرت کرد کو زوو وەرن بکڕن دا ئەژی زەرەرمەند نەبم ئەمرت کەت وەختێ کو م ئەوە پێ چاوێ خو دیت م بەرا خودای ئەوە جامعترین مەعنایە بو مەعنایا وێ سورێ و بو وێندێ کو خودا ئەو ئەهمیەتە دایە عومر و زەمانە. عومرێ مە ژی وەکی جەمەدا و کابرایێ ئەگەر ئەم لە وەختدا ئستفادە لێ نەکەن، ئەگەر ئەم لە لەحزێدا ئستفادە باش لێ نەبەین، متمئن بن کو چتور ڕۆژ لێ دەت جەمەد حەلیێت بیتە قەترە قەترە عەرددا چیتە خارێ، هو تو ژی عومرێ مە دێ بیتە ئاو قەترە قەترە دێ عەرددا چیتە خارێ، ئەم هیچ ئستفادەیەکی لە عومرێ خو نابەن. ئەوە عومر گەلەک گەلەک با ئەرزشە، گەلەک گەلەک با قیمەتە، نە ڕەنگی پارەت دەت، نە ڕەنگی زیڕت دەت، نە ڕەنگی زیوت دەت، نە ڕەنگی ڕەنگی وی سەروەت و سامانە کو ئەم زۆر ئەرزشی بۆ قائلن ڕەنگی وژی نادەت. ئەگەر مرو بەرا خو بدەتی کابرایەک ئەگەر زەحمەتەکی بکێشیت پارەیەکی زۆر دەست خوە بینیت، ئەگەر ئەو پارەی دانتە عەردە ئاگرەکی بەردەتی یان بە جوانی ئستفادەی لێ نەکەت ئەو ئنسانە نەزەرا مەدا و نەزەرا جامعێدا ئنسانەکی خراب و بێ عەقل تێتە ناسین تەدی مەگو بەرا خو بدی پارێ بە هندە عەزیەتەوە دەس خوە ئینا چتویێ سەرفت کەت دانتە عەردە ئاگرەکیت بەردەتێ غافل لویندی کو ئەم نسبەت بە عومرێ خوە تونە ئەو عومرێ کو خودا بومە دانای سانیە بە سانیە دەبا ئەم بشین ئستفادە باش لێ ببەن نەکو وەکی وە ئنسانیە کو حەمە سەرمایە خوی دانایە عەردە ئاگرەکیت بەردەتێ دا. بەس کەسەکی کو پێ چاوێ خەلکی ماڵێ خو ئاگرە بەردەتێ پارێ خو ئاگرە بەردەتێ ئەو ئنسانە بە چاوێ خەلکی ئنسانەکی عاقل و فەهمیدە نایەتە حسابێ ئنسانەکی باش نایەتە حسابێ وە کەس ئەرزشی بۆ ئنسانە قائل نینە بەس دەبێ ئەم بزانن ئەگەر کەسەک بە عومرێ خو ژی وەتوبی نسبەت بە عومرێ خو ژی وەتوبیت ئەو ئەرزش و قیمەتە لازم نەدەتە عومرێ خو وەکی وێ ئنسانیە کو ئەرزشی نادەتە سەروەت و سامانا خو ئەمما ئەو ئنسانێت کو ئەرزشی نادەنە عومرێ خو لالە خودا لالە وان ئنسانێت کو بەڕاستی ئیماندارن گەهشتنە حەدێ کەمالێ لالە وان ئنسانا ئەو ئنسانەنە بێ عەقل و سەفێک تێنە ناسین ئەوێت کو ئەرزشێ نادەنە عومرێ خو ئەوە پێغەمبەرێ مە سەلات و سەلامێت خودا سەر بن ئەمر دکەت خیرکم من طال عمره و حسن عمله باشترینێ هنگو باشترینێ ئەفرادێت ئوممەتا من کەسەکە کو عومرەکی درێژ هەنە و عەمەلێت ساڵح ژی دکەن یەنی ئنسان ئەگەر عومری و درێژ بی ئەو عومر درێژ بینە دگەل عەمەلی ساڵح دا بیت ئەمر دکەت ئەوە باشترینی ئنسانانە کەسەکی هەی کو عومرەکی درێژ چنیە یان عومرەک درێژی هەی ئەمما لۆ عومرێ درێژ نەشیەوە بە ئەندازە ڕۆژەکی کو کەسەک لە یەک لەحزە عومرێ خو ئستفادەکی باش لیت بەت هندی کەسەکی کو سەد ساڵە عومر کرێ نەشیا وەکی وێ ئنسانێ کو لە یەک ڕوژ لە یەک سعات لە یەک دەقیقە ئستفادە لە عومرێ خو برێ. بەس دەبێ ئەم بزانن ئەم دەبیت ئەو عومرێ ئەو زەمانە چ جیەکی دا سەرف کەن چ جیەکی دا خەرج کەن چتو بکار بینن بۆ هندێ کو ئەم دویاڕۆژێ دا پەشیمان نەبن نەوەکی وە ئنسانێ کو عومرێ و گەهشتیە 80 ساڵی ئەگەر مرو بێشتێ دا وەرە تە لوە 80 ساڵیە چ کریە بۆ خودای خو چ کریە بۆ دنیا خو چ کریە بۆ ملەتێ خو چ کریە بۆ جامعا خو چ کریە تو ناو 80 نەهوێت ساڵ لە عومرێ ودا تو تشتەکی وە تو لێ نەبینیە کو ئەو ئنسانە خزمەت کربیتن هنگی بزانە ئەو ئنسانە ڕۆژا قیامەتێ مقابل خودا دا دەبیت جوابگو بیت و اما بنعمة ربک فحدث ئەوێ ئەم دەبی بزانن نسبەت بە حەموو نعمەتەکێ لالە خودا دەبی ئەم جوابگو بن هنگی ئەرزشا عومرە ئەم دزانن ئەرزشا زەمانی خو ئەم دزانن وەختێ کو ئەم چنە لالە دکتورە ئازمایشەکی دەن فەحسەکی دەن دکتور بێشتەمە نەساخیەک وجوداتە دەوێ پەیدا بی شایەد هەویەک عومری تەما بیت شایەد دو هەوی ساڵەک ئیلا دو ساڵ هەنگی ئەم دزانن کو عومر چەند قەدەرە ئەرزشمەند بی دو ساڵ چەند زورە هەویەک چەند زورە یان نە ئەگەر مرو بەرا خودای ئزرائیل پێشبەر مرو حازر بی گوتە مرو. Ew pariyê te danaye deyê xwe de taze xilas, tu neşê qurdakey. Çawêt ku te danaye serêk êdî tu neşê rakeyewe. Ew lîwana awê ku te girtiye destê xwe tu neşê beye deyê xwe, umrê te xilas. Hingî tu dê zani saniyek, du saniye çend erzişmend e ku tu diçêya tê de şade kelîmê bîni, tewbe bikey, îstixfarekê bikey li yek saniye û du saniye û sê saniye de. Ew e saniye bi saniye li umrê me ku çît, deba em bizanin gelek gelek ew umre erzişmend e. Her du insana tu nezer da bigire, du insanê tey Xweda umrê heyekê 40 sal umrê dayiyê. Wekî wên diye, insanekî tu bîni du qet'êt zemîn û erdekî daniye îxtiyarê wan da bêje ew 200 metre heyekî erdek îxtiyara wan godawe. Eger 40 sal, 50 sal, 100 sal umrê te ye, mane ew ye qet'eyekî zemînekî hinde metrajeyê îxtiyara te da. Tu bera xwe deyê kabrayek têt li 100 metrekê, 40 metrekê, 20 metrekê pê nezera muhendisa tiştekî li wê 45 metre çêdiket ema kabrayek li 200 metra lê çênaket. Ew istifada ku ew li 50 metra dibet, kabrayek li 1000 metre erdê xwe ew istifadê lê nabet. Umrê me jî wetûye. Eger me hesab bername rîzî bû çi nebît, hiç wextekî em neşên istifada lazim li umrê xwe biben ve roja qiyametê jî me miqabil Xuda da hiç cewabek çi nîne. Yeqîn bizanin Xuda me hemiya muhasibe dike li ser hemû ni'metekî ku mezintirîn ni'metê Xuda jî dayiye miro umr û ew zemaneye ku Xuda danaye ixtiyariya me da. Kanê aya em dêşên bi wê umre bi wê zemane rêkekê peyda bikin wesl Xudayê xwe bibin bibine insanek ku مورد قبول Xuda و pêxemberê Xuda salat û selamet Xuda ser bin ve goreyê şer'u destûratê wi dîne bin.